Bineri neja. Mijara be videoya me têgeha asketîzmê ye ku bi wateyekî dî an jê em dikarin bibêjin çîlekeşî ye û di derbarê vê têgihê de bi awayekî kurt ez ê hinek zanînan raberîwayê ji em bikim. Ev têgih hinekî ji vê têgeha ku em herdem bi bîr dîhînin cihêreng e. Di rastiya xwe de awayekî jiyanê ye. Di çîlekeşiyê de meriv hemû nîmetên ku hene yan jî em bibêjin ku em xwediyê wan in yên wekî xwarin ve xwarin li xwe kirina cilan û heta di warê bikaranîna demê de jî kêm bikardîhînin û bi vî awayî jî mirov jiyana xwe berdewam dikin. Arman jî standina an jê em bibêjin bi destxistina riza Xwedê ye. Meriv dikare bibêje ku asketîzm awayekî zelalkirîn û vesînorkirina nefsê ye. Di vê rewşê de bêyî ku meriv li pey mal û milkên dinyayê bibaze, bêyî ku bi tenê berjewendiyên xwe biparêze û ket û nirxên mirovên din îstîsmar bike, meriv jiyana xwe didomîne. Asketîzm herîkana jiyanekî bi vî rengî ye. Dijberî vê awayê jiyanê jî hedonîzm e.